Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 57. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesör Doktor Abdülaziz Hatip. Babu men messe re'se sabiyyin ma'a ebîhi ve berreke aleyhi. Ev beşa hel derheqê wê de ye ku ka yeke destê xwe serê zarokekê de bîne û ew zarok li nik bavê xwe. Yanî zarokek dige li nik bavê xwe be, rex bavê xwe be, vêca yekê destê xwe bi serê wî de bîne û dua bereketê, dua emrê dirêj, dua xêrê jê re bike. Ev derheqê wê de ye. Hedîsa 738. An Ubadete ibn Samit radiyallahu anhu qal, Ubade kurê Samit hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Xereştu me'a ebî ve ene gulamun, şabun. Ez digel bavê xwe derketim, yanî ez ê derkê bo biçoma. Ez zarû bîm, welî yanî nîkoş zarûk, yanî ehî zarû bîm, hîç zarûkê min zarûkê xwe derbas nekirbî. Felaqiyena şeyx felaqîna şeyxen aleyhi burdetun ve meafiriyun ve ala gulamihi burdetun ve meafiriyun. Em rasta zelamik extiyar welî welî zelamik extiyarê kamil hatî û vêca xulamê wî ebdê wî jî li rex bî. Berê xulam hebî, ebd hebîn, kûle hebîn, ebdê wî jî rex bî, li ser wî ebayik ebayik hebî û kirasik hebî. Û li ser xulamê wî jî eynî ebayik û kirasik hebî wek hevû de. Yanî efendî û xulam û yanî kûle eynî libas, eynî cil wergirtibî. Qalîta we yek. Qultu Vêca ez malê me zarû bîm, yanî min xwe negirt, min got, êqîn yanî wî zemanê welî bî, yanî yanî welî ewqa qîmet nadan ebda, yanî ebd însanê ketî bîn. Min got, ey emmû, ma yemne'uke en tu'tiye gulameke hazihi'n nemirete ve te'xuzel burdete? Momo, got min got wî zelamê extiyar Momo, gelo te çira ev mesela ya tişta yanî yê tişta bêqîmet, tişta qîmeta wê mesela ew kiras te çira neda xulamê xwe û te ebayê wî jî ji xwe re nebir, eba qîmet bi qîmet e, fetekûne aleyke burdetanî ve aleyhî nemîretûn bila di ebayê te hebîna nemîrekî tinê, nemîre navê ew kirasik tinê, ew entariyê tinê jê re bes bî, ew xulam e, çira te ew jî kiriye weke xwe? Feeqbele ala ebî feqale ibnuke haza Vêca bavê min berê xwe da bavê min, bavê min nêrî gav kurê te ye? Qale neam. Bavê min got belê kurê min e. Qale femesehe ala resî destê xwe bi serê min de anî we qale barekellahu fîke Xwedê emrê te dirêj bike, Xwedê emrê te Xwedê xêr û bereketê bide te. Eşhedû lesemi'tu Resûlellahî sallallahu aleyhî weselleme yeqûl Ez şehdebînê didim ku me ji Pêxemberê Xwedê hûlî seh kir. Et'imûhum mîmma te'kulûne weksuhum mîmma tektesûne Hûn çi bixwî ji wê xwarinê bidin xulamên xwe jî, bidin ebdên xwe jî. Hûn çi wegirî wergirî ji wê wê ji wê wî qumaşê, ji wê qalîtê li ebdê xwe jî bidin wergirtin, li wa jî bikin wa cila. Yanî hûn çi wergirî bila ew jî wê wergirin û ferqê nêxin neqeba xwe û ebdên xwe de. Ev tarîxe ev nedîtiye. Zemanê me de jî nehûliye. Mesela em ji patronek û îşçi, karkerek, îşçî wey hev werdigirine û rex nik hev xwarinê dixwarin xwe ne. Carna xwarina we gelek cara jê cuda ye. Vêca ebd halbûkî hal ew e karker ne ebd in jî. Yanî xwêhdana xwe, jiyana xwe qezenç dikin û berdewam dikin. Heyata xwe ya aborî didomînin. Welî jî zemanê me de nabin wey hebû de. Yanî însan wan nakin wey hebû de. Vêca berê dînê Îslamê Pêxemberê Xweda aleyhi selam hûlî got, Hûn çi bixwîn ji wê bidin ebdên xwe jî. Hûn çi wergirîn ji wê li wa jî bikin, wa lîbasa li wa jî bikin. Heta dewama hedîsê dibêje. Barê giran qet'îyen wa nekine, îşê giran wa haynedine, ew wextê ku hewe karik îşik giran wa hayda, hûn jî miheqeq ahlîkariya wa bikine. Yebne exî, got min got, ya ey biraziyê me, nexwe wî wî zelamê extiyar got, ey biraziyê me, zehabu meta'id dunya ehebbu ileyye min en ye'xuze min meta'il axireti, bila malê min li dinyayê de biçe, ez evdê xwe ji xwe ferqî ferq nekime û lê bila li axiretê de hes heqê xwe hiqûqê xwe ji min nexwaze. Bêje te çira heqê bi pey neanî? Mane pêxemberê Xwedê wî lî gotibî, bêje ew metaê axiretê, ew nîmetê min ê axiretê bila ji destê min derneyêxe, ev ji min re çêtir e. Qultu ey ebetah, got min got, babo, men haza racul, ev zelamê te şespehî dibêje kî ye? Qale Ebulyusrî Ke'b ibnu Emrîn, ev Ebulyusr e, Ke'bê kurê Emr e, sehabiya pêxemberê Xwedê ye. Vêca xwişk û birayên delal hûn dibînî mesela zarok ji teayda xwe dibêje serbest dibêje. Yanî nabêje mesela ev bavê min e, ev ev ezelamek extiyar e ez pirsa xwe nakim. Zarok e jî pirs tişta dilê wî re derbas dibe dibêje. Ew jî nabêje ev zarok e ema ez ê yanî di kelîma bêjim bila ji xwe bibûrînim na. Ew jî weke zelamek mezin cewaba wî dide hedîsa pêxemberê Xwedê neqil kir ji wî zarokê re. Belê yanî ev tişt gelek gelek muhîm e ev hedîs yanî her hedîsek ji va ji me re weke eyna îbretê ye. Em biçî ber ji xwe re îbreta dersa jê bigirî. Babu dalleti ehlil îslamî ba'duhum ala ba'din. Ev der ev bêşe hel derheqê wê de ye ku misilman çawa ley samîmî bin. Welî ley samîmî bin. Mesela cîranê hev Yanî mola bi hevûdu cîranê hev welî ley samîmî bin, welî bêferqîtî neqeba we de hebe, heta yêk mesela xorna wî li ser êgir û mêhvanê yê dihat, çi wê xornê bîne dêne ber mêhvanê xwe. Yanî bê pirs, çun ew qas samîmî ne. Mesela em bijî nanê wî hebe, çi nanê wî bîne. Vêca melime çi re tîne? Çimku ew bi wê keyfxweş dibe. Yanî yên yê cîranê wî bi vê keyfxweş dibe û siba Ew jî weçekî ew jê pê keyfxweş be welî ley samîmî bin. Yanî misilman ley gelî gelê samîmî bin. Mana dalle yanî ley delal bin, ley ezîz bin. Ev bêşe he derheqê wê de ehlê îslamê misilman lazim e ley samîmî bin, li yek û di samîmî bin, bêferq, bêferq, bêferqî bin, ferqî neqeba we de tune be. Weke malekê bin ji hev û di re cîran û eqrîba weke malekê bin ji hev û di re mehtaciyekî hebe Çi pê pirsa xwe ji malê wî bîne tabî paşê jê re bêje. Vêca ev nuqta gelek gelek muhîm e. Ev hedîsa ji beriya wê çiqa muhîm bî, ev çiqa muhîm e. Vêca ew sewiye li kû dê, em li kû dê. Em jî bêjin em misilmanî, ka misilmaniya me? Misilmanî ka? Ev bêşe hel derheqê wê de. Hedîsa 739ê. An Muhammed ibn Ziyadin qale edrek edrektu selefe ve innehum leyekunune fil menzilil wahidi bi ehalîhim Muhammedê kurê Ziyad dibêje ez kom selefa. Selef kî bîn? Yanî pêşiyên vê ummetê ku sehabî û tabiîn bîn ez guham wa ew li malekê de bîn. Mal yanî em bijî ew xaniyên hewşa wa heyîn neqeba de çît hebî mesela yanî xan ne xaniya apartman veja xaniyên em bijî yek qet di qet û veja hewşa we heye hewşa wa yek yek xaniyê li xanîkê de bîn hewşa wa yek bi ehalîhim bi jin û zarokê xwe va yanî mala gelî gelîk nîzîk hev û nav hev ra ferubbema nezele ala ba'dihim ed-dayfu carna misafir mêhvan ji yekê re tehta we qidru ehadihim alen-nar qûçxana tencera sîtla xwarina yekê li ser êgir feye'xuzuha sahibu dayfi li dayfihi û veja xwe mêhvanî diça ji wê xwarinê dadigirt tanya ji mêhvanê xwe re. Malime mêhvan hatbî û xwarin jî hazir tinebî, divê qedrê mêhvanê xwe jî bigire, ço welî bêferqî, ço ew sîtla ser xwarin ji wê tanî datanî ber mêhvanê xwe. Yan jî mesela em jî nan pehtibîn danibin wê dê, ço mesela jina malê, kevaniya malê diço nan ji cîranê xwe tanya bêferqî. Feyefqidul qidre sahîbuha, vêca cîran goto ka ev Quşxana min kî va çû? Ev xwarina min çira kêm bî? Feyeqûlû men exezel qidre, kê ji vê quşxanê. Kê ev qûşxane bir oncî kê jî xwarin ber pirs dikira û melime paşê cîranê wî digota hol û hewal ev e. Weziyet jê re digota, Feyaqulu sahibu dayfi nehnu exezna li dayfina wela me bir û me hûn nedîtî me ji bî ferqî tê me bir danî ber cîranê şey mêhvanê xwe. Feyaqulu sahibul qidrî vêca xweyê qûşxanê xweyê tencerê xweyê sîtlê hûrî digota, Barekallahu lekum fîha Afiyet û nisicam bi ji hewe re. Mubarek bi ji hewe re. Afiyet û nisicam be ew kelîmeten nehweha yan jî tiştî ku hûrî gotan afiyet û nisicam be û xîr û bereket bi ji hewe re, şifa bi ji hewe re tiştê hûrî digotan. Qale beqiyetû we qale beqiyetû we qale Muhemmedû vêca beqiye rawî dibêje Muhemmed hûrî got wel xubzu îda xebezû mislu zalîk xwe nan jî wextê dipehtan hûrî bî. Weleyse beynehum îlla cudurul qesab, neqeba we de dîwarê bi çîta hebî, qesab, qesab çi dişte? Mano çîtik. Yanî dîwarê bi çîtika hebî, ne li dîwarên bilind neqeba we de nebîn. Qale beqiyetû we edrektu ene zalike Muhammed ibn Ziyad we eshabehu. Ez jî yanî kom hina û hûlî bîn. Yanî Muhammedê kurê Ziyad û hovalên wî hûlî bîn neqeba xwe da gelek gelek samîmî bîn. Heta dibêjin xwişk û birayên delal yanî menqîbekê tê gotin rojekê yekê çû cem dost û birayê xwe xwe deyn pere xwest. Deyn pere xwest vêca Ew çû ku veco ku çi pere li mal we bin, kîskê pera çi be, ew anî da dostê xwe. Daye dostê xwe lê belê digiriya, digiriya. Veco dostê wî got qey dest û bira wextê te bigirî û dilê te mîne ser perên te, nexwe nede me. Got na ez ne ser wê digirîm, ez ser wê digirîm ku min pirsa halê te nekir, Heta tu ketî vê weziyetê, vê dirûmê û tu mehtac bî, tu hatî pişt min pera dixwazî, gerek hî tu hewce nebî, min pirsa halê te kiribe, ez ser wê digirîme. Aha, misilmanî hûlî ye xwişk û birayên delal. Ka misilmaniya me? Misilmanî ka? Em misilmanî îşte em hûlî bî, em ê serfiraz bî, em ê bilind bibî nav însan, nav miletên cîhanê de em ê serbilind bî. Belê. Babu îkram ed-dayfî we xidmetîhî îyyahu binefsîhî. Ev bêşe hel derheqê wê de ye, mû qedr û qîmetê mêvanê xwe bigire, mû bîzzat Serê xwe xizmeta mêvanê xwe bike. Heqîqeten li hin memleketê me carno ev hemû dibîne. Hûn bînir xweyê xweyê malê û bi kurên xwe vo û em bîjî yanî ehlê malê vo gura ji te mêvanên samîmî ne yanî yên nîzîk yê dûr em nêrê hemî li ber xizmeta mêvana sekinî ne. Xweyê malê bi xwe xizmeta mêvanê xwe dike an jî di sê kurên wî wey şêra û li xizmeta mêvanê xwe dane. Ji ber deriyê hewşê bigire, ji ber deriyê ji derve bigire heta mal va welî emrê wa dane û paşê bi rê jî têxine. Qedirgirtina mêvana û xizmeta mêvana bi serê xwe, yanî ew bi xwe bi serê xwe, bi nefsa xwe, nefsa rihê xwe xizmeta mêvanê xwe bike. Hedîsa 740. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne raculen eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, bîje zelamekî hat nik Pêxemberê Xwedê, febe'ese îlâ nîsâihî fequlne mâ me'enâ îllel mâ'û. Hat nik Pêxemberê Xwedê mêhvanî, yanî hat mizgeftê, vêca Pêxemberê Xwedê xeber rêkir jinên xwe re, got mêhvanê me heye, tiştê heye em bênî ber. Febe'eth fequlna ma me'ana illel maw ya Resûlê Xwedê bi Xwedê ji xeynî ovêl molê bo tinîne. Ev delaletî çi dike? Pêxemberê Xwedê jin û jin û mola wî çiqas zahid bîn. Çimku ne ku nebî hebîn lê belê bilav dikirin, didan feqîr û fuqera da ku Xwedê ti tişt mol vanîne ya Resûlê Xwedê em ê fêhê bibîn. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem men yadummu ew yudîfu hâzâ Vêca Pêxemberê Xwedê ji sehabîyên xwe re hêdî ku got, Gelo kê vî bibe mêhvanî? Kê vî bibe yanî xwarinê bide mêhvanî? Feqale raculun minel ensar, Zelamek ji ensariya hûlî got, Ena, ez ê bibim ya Resûlê Xwedê. Fenteleqe bihi îla imraetihî, Ew dopî xwe bir. mala xwe û yanî jina wî li mal bî bir mala xwe. Feqale ekrimî dayfa Rasûlîllahî sallallahu aleyh weselem got Xwedê min mêhvanê pêxemberê Xwedê ji te re aniye vêca qedrê wî bigire me fihê neke. Feqalet ma indena îlla qûtus sibyan ya Rasûlê Xwedê bi xwe şey yanî got filan kes yanî behsa mêrê xwe Xwedê ji xeynê qûytê zaroka û şîva zaroka malê va nîne min xwarina zaroka çêkiye Ev heye, Feqale heyîî, sifrê hazir ke. Heyîî teameke we eslihî sîraceke we newwimî sibyaneke îza eradû eşaen. Xwarina xwe, sifra xwe hazir bike û lampa xwe lampa xwe berde û zarok wextê xwarin xwestine wa razîne. Hî xwarin nexwestîn Hêcetekê wo razî ne, bila zarûr razî ne, fehey vejo emê xwarine dî wî, mane xwarin tîra zarûka hatiye çêkirin, tîra ehlê malê hatiye çêkirin, emê bidî mêhvanê xwe. Feheyye'et te'ameha, xwarina xwe hazir kir, we eslehe sîraceha, lampa xwe berdayê, wî zemanê lampa em bijî dohnê zeytê, findik, findikê, findik Diyar yanî ronahî dikiran, lampe ew bîn. Ve newwemet sibyaneha zarûr razandin, thumme qamet ke'enneha tuslihu siraceha, Bi ca jinik rabî wextê fişê sifre hazir bî jinik rabî wê heçku lampê rast bike, cihê lampê cihê findkê rast bike, fe'etfe'ethu, vêca bi hêcet kê ew lampa temirand, lampa temirand Weceala yuriyanihi ennehuma ye'kulani Welî şanî mêhvanî dan, vê cû malime rûnişt ser xwarinê, welî şanî mêhvanî dan heç wekî ew pê re dixwine. Ew pê re dixwine hal ew e naxwaran. Yanî xwe pê mijûl dike naxwaran, mêhvan xwarin dixwar. We bata tawiyeynî her du birçî razan, xwarin nexwarin, yanî hiştin ji mêhvan re. Felemma asbaha geda îla Rasûlîllahî sallallahu aleyh weselem wextê bî sibe Ew xweyê malê bi mêhvanê xwe re çû nik çû huzûra Pêxemberê Xwedê, çû nik Pêxemberê Xwedê. Feqale sallallahu aleyhi we selleme, vêca Pêxemberê Pêxemberê Xwedê hûlî got, Leqed dahikallahu ew ecibe min fialikuma. Xwedê ji îşê hewe ma ecibî. Xwedê keyfa wî gelş gelş îşê hewe re hat. Ew tişta ku te û jina xwe kirî. Hewe ça ew plan dayê û hewe xwe hişt birçî, zarokên xwe hişt birçî, hewe xwarin da mêhvanên me, mêhvanê me, mêhvanê xwe. Seb vê meselê Xwedê ev ayeta he nazil kir, ev ayeta Quranê nazil kir, Ve enzelallah ve yu'thirûne ala enfusihim welew kane bihim xesasatun ve men yuqa şuhhe nefsihi fe ulaike humul muflihûn. Sûreyê Heşr ayeta nehê yanî methê va sehabiyat ke û ew sehabiyên hûrî gelek bîn nav sehabiyên pêxemberê Xwedê. Ev însanê hûrî gelek peyda dibîn nav sehabiyê pêxemberê Xwedê de. Vêca dibêjin ayeta Quranê ew birayê xwe yê misilman tercîhî ser nefsa xwe dikin. Ji nefsa rihê xwe jî pêştir digirine welew kane bihim xesasa. Xesasa. Vêca feqîrî, mehtacî bi we de heyî jî, li we re heyî jî, dîsa ew tişta ku heyîn da, li wê tişta ku heyî da birayê xwe yê misilman tercîh dikin ser xwe. Ve men yûqe şuhhe nefsihî, kîj kundîtiya nefsa xwe bê muhafzekirin, bê parastin ji kundîtiya xwe, ji kundîtiya nefsa xwe, feûlaîke humul muflihûn. Ew serfiraz bîne, ew xilas bîne, ew kane mirada xwe. Ew ayeta Quranê hûrî dibêje methê wî sehabiyê we sehabiyên we yî wa dikir seb vê meselê, seb vê olayê ev ayeta he nazil bîye. Babu caîzeti dayfî. Babu caîzeti dayfî ev pêşe hel derheqê wê de ye ku Ka mêhvanî çend roj e? Mêhvanî çend roj e? Min wa çend roja da çawa qedrê mêhvanê xwe bigire? Rojek e, du roj e, sê roj e, ser sê ser sê roja ra çawa ne? Caîz e ew a ku yanî ew îkram û ziyafeta xusûsî bi taybetî yanî mesela roja ewil caîze ye, her du rojên di Mêhvanî ye, piştî sê roja êdî keyfa ehlê malê ye. Yanî bivê bivê yê mêhvanê xwe yanî bihêle û yanî qe ew ê dîsa qedrê wî bigir dewam bike bivê yanî mêhvanî sê roj e. Hedîsa 741 ê, An Şureyh el-Edewî radiyallahu anhu qal, Şureyh Edewî hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Semi'et uzunaya ve ebsaret eynaya hîne tekelleme n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Wextê Pêxemberê Xwedê hûlî gotîş, peyivî û ştexilî û hûlî gotî, va guhê min seh kir, va herdu guhê min seh kir, va herdu çavê min dît. Min Pêxemberê xwe gotina Pêxemberê Xwedê, peyivandina Pêxemberê Xwedê bi va herdu guha seh kir, bi va herdu çava dît. Hûlî got Pêxemberê Xwedê, Men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî felyukrim carehu. Heçî kesê îman bi Xwedê û roja axretê anibe bila qedrê cîranê xwe bigire. Bila qedrê cîranê xwe bigire. Hurmeta wan bigire. Qencê bi wan bike. Ve men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî Heçî îman bi Xwedê û roja axretê anibe felyukrim dayfehu. Bila îkrama mêhvanê xwe bigire caîzetehu. Caîze yanî ew îkrama bi taybetî. Ewa ku ne normal yanî ji normalê pêtir qedrê mêhvanê xwe bigire. Qale, vêca yekê got, Ve ma caîzetuhu ya Resûlallah? Caîza mêhvanî çi ye ya Resûlê Xwedê? Caîza wî çi ye? Qale, Yewmun ve leyletun, Şêv û rojek e. Şêv û rojek yanî xwarinê taybetî, îkrama taybetî bi taybet dêne ber mêhvanê xwe qedrê wî yanî xusûsî bigire. Roja ewil hatî. Weddiyafetu selasetu eyamin, Mêhvanî sê roj e. Vêca piştî wê roja bi taybetî her du rojên de ku ew çi bixwe welî bide mêhvanê xwe jî, wê bide mêhvanê xwe jî. Fema kane werae zalike fehuwe sedeqetun eleyhî, Vêca ji wa her du roja zêdetir jê re sedeqe ye. Yanî bivê ne mecbûrî ye. Em ji vê fêhm dikî her sê rojên ewil mecbûrî ne. Roja roja ewil a ewil kar Şev û roja ewil divê bi taybetî yanî gora îmkanê xwe yanî wî bide hezkirin ku ev şexsik taybet e, şexsik muhîm e. Yanî îkrama taybetî mêhvanê xwe re bike roja ewil. Her du rojên de ka çi bixwe wê bide mêhvanê xwe jî. Vêca ser sê roja re eger îkramê pê re bike ev vêca sedeqe ye jê re, ev ne mecbûrî ye. Wemen belê wemen kane yu'minu billahi wel yewmil axirî. Felyaqul xeyren ew liyasmut, Vêca dîsa kê îman bi Xwedê û roja axretê anibe, an bila tişta xêr bêje yan jî bila nepeyive, bila sukût bike. Yanî an bila tişta qenc bêje, tişta xêr ji devê wî derkeve yan bila nepeyive û neştexile. Heçî îman bi Xwedê û pêxemberê Xwedê, şey îman bi Xwedê û roja axretê anibe bila hûrî be. Babu diyafetu selasetu eyyamin, Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku mêhvanî sê roj e. Hedîsa 742 dibê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî we selleme, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî we sellem hûlî got, Eddiyafetu selasetu eyyamin, Mêhvanî sê roj e. Femen kane ba'de zalike fehuwe sedeqetun. Fema kane ba'de zalike, Vêca ji sê roja bêhtir, zêdetir te zelamkê mêhvanê qebîl bikî û îkram û îkrama wî bikî, xwarinê bidiyê, ew ji te re sedeqe ye. Lê belê her sê roja ewil mecbûrî ye. Yek biçe mêhvanê yekê heta sê roja divê yanî divê wî bihewîne, divê qedrê wî bigire. Dînê me de hûliye. Berê mesela em bijî Yanî evqo xanên hazir sûka de nebîn, xan xan kêm bîn, otêl nebîn. Mesela bîra min tê li gundên me an qezayên me hem malên bijare, malên malên piçkê halê we xweş her kesê oda we ya mêhvane hebî. Oda we ya mêhvane hebî. Vêca mêhvan tehtan cana heftîkê, cana mesela rêya gunda tehta girtin, berf di tehta Mesela rêya ereba tine bî xelb ling diçona tehtana cana heftî ke îşê we xilas nabîya diman malekê. Aha misilmanî hûlî ye. Misilmanî hûlî ye. Belê. Hedîsa 742 An Ebi Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ed-diyafetu selafetu eyyamin, Mêhvanî sê roj e, fema kane ba'de zalike fehuwe sedeqetun, Bi coj sê roja zêdetir tiştê bike ew jê re sedeqeya xêr e. Babu la yuqimu indehu hatta yuhricehu. Ev beşe hel derheqê wê de bila yêke ne mêhvanî nemîne mala yêkê de heta wî bêxe tengî, wî aciz bike, yanî bêhna wî teng bike bila welî çêneke. Yanî rojekê di duwa sisa, çara pênca bila welî çêneke. Bila beştê mehtaca xwe pey anî, îşê wî karê wî xilas bî bila bîjim xatirê te û dest û bira biçi mala xwe. Yanî heta bêhna wî teng, bêhna ehlê malê teng bike, bila nemîne li wê dê. Hedîsa 743. An Ebî Şureyh el-Ke'bî radiyallahu anhu enne Rasûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Şurehê Ebû Şureyhê Ke'bî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, bije Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem hûnî got, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî felyekul xeyren ew liyasmut. Heçî îman bi Xwedê û roja axretê anibe, an bila tişta xêr bêje, an bila nepeyive, bila sukût bike. Ve men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî, kesê îman bi Xwedê û roja axretê anibe, felyukrim dayfehu caîzetehu yewmun ve leyletun. Bila qedrê mêhvanê xwe bigire, yanî roja ewil ew jî şêv û rojek e. Roja ewil bila qedrê bi taybetî qedrê mêhvanê xwe bigire, ew jî şêv û rojek e. Weddiyafetu selasetu eyyamin, lê belê mêhvanî sê roj e, fema ba'de zalike fehuwe sedeqetun, piştî sê roja tişta bike jê re sedeqeya xwe yê malê, wela yehillu lehu en yethwiye indehu heta yuhricehu, ne helal e ji mêhvanî re bimînin nik xwe yê malê, mala însanik de, Heta yuhricehu, heta wî bihêle bêxe tengî, heta bêhna wî teng bike, yanî yanî êdî îş û karê xwe niqas behî binêre, mêhvan mal e, yanî bêhna wî teng bibe mane'ê îş û karê wî, ev ne helal e, Pêxemberê Xwedê we dibîje. Babu îza asbaha bi fînaihî, Babu îza asbaha bi fînaihî, vêca Em bêjî yek korwanî ye. Mesela çûye seferekî. Vêca ne çûye mala xwe va, çûye daniye hewşa wî de. An jî mesela dûra mala wî. Gelo ew jî mêhvanê wî tê hesabê yan na? Mêhvan tê hesabê yan na? He, fîna mana hewşa malê ye. Yanî daniye hewşê de. Ne çûye mala wa, mala filan kesê. Berê welî bîn. Mesela em bêjî sifir evê sifra spî dikin yan jî bijînga çê dikin yan jî mesela em bêjî korwanî derbas bîn veca naçe mesela mala kesê datanîna hewşikê de nêzîk mala hina ew mêhvanê wan tên hesabê yan na yanî berê ev hemî îmkanî hebîn ev hemî mumkin bît bibiya. Hedîsa 744 ê. An el-Miqdami Ebî Kerîmete es-Samî radiyallahu anhu, ji Miqdamê Ebî Kerîme es-Samî hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Leyletu'd-dayfi haqqun wacibun ala kulli muslimin, Şeva ewil ya mêhvanî li ser her misilmanekê wacib e, şeva ewil qedrê wî bigire. Femen asbaha bi fînaihî, vêca yekê mêhvanekê danibe hewşa yekê de û vêca lê bi sibeh fehuwe deynun aleyhî fe în şae îqtedahu we în şae terekehu fehuwe deynun aleyhî ew deyn e li ser xweyê xweyê malê yanî qedr û qîmetê yanî îkrama wî yanî xweyîkirina wî yanî mesela bijî şîva xwe çêkiye piçe xwarin bibe jê re. Mesela bijî ko gelo te sor e betanîkê tişkê bibe bijî xwe da bike tişkê bixe bin xwe da. He yanî welew kî çimku nehtiye mal û hotel daniye hewşê de ev deyn e yanî îkrama wî qencî lêkirina wî deyn e ser xweyê malê bive yê ji xweyê malê qebîl bike û bistîne we înşae terekehu bive qebîl nake. Yanî bive wê îkrame qebîl bike bive qebîl nake lê belê deyne li ser xweyê malê. Demekî ne hewce bi çi mal bo xwe jî nêzîk ehlê nêzîk malê jî be dîsa mêhvanê wan e. Mêhvan tê tam ne mêhvanê heqîqî lê belê weke mêhvana tê hesabê. Babu îza asbaha dayfu mehrûmen. Vêca ev bêje hel derheqê wê de ye. Vêca mêhvanê ço malê zelomkê mêhvanî vêca xwarin nedanê, li rûyê wî nenêrîn, negote ev cihke te ko ser razî yanî îcar hiştin birçî. Muhtemel însan hûlî jî hebin yanî hûlî jî hebin. Vêca îcar neelimî bîn mêhvanan, vêca qedrê mêhvanê xwe yanî ti tiştê nedin mêhvanê xwe. Gelo mêhvanê çi bike? Hedîsa 745 An Uqbe bni Amir radiyallahu anhu qal, Ji Uqbeyê kurê Amir hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qultu ya Resûlallah inneke teb'athuna fenun fenenzilu bi qewmin fela yeqruna fema tera fî zalike. Ti me rêdikî xizmetê rêdikî derekê ji bo teblîxa dinê îslamê an ji bo yanî keşfek eskerî yanî ji bo tiştê ti me rêdikî derna û fela yeqruna bi em ditînî em bî mêhvanê hina fela yeqruna xornê nadin me. Fema tera fî zalike ti çi dibîjî derheqê vê de em mînî birçem çi bikî? Feqale feqale lena ji me re hûlî got în nezeltum bi qewmin fe umira lekum bima yenbagî liddeyf feqbelu Heke hewet danî malekê, hûn bî mêhvanê malekê. Û feumire lekum bîma yenbexî liddeyfî, tişta ku heqê mêhvanî dan hewe, dan hewe, feqbelû qebîl bikin. Feîn lem yef'elû, heke vê jî nekin, hewe bihêlin birçî, fexûzû mînhum heqeddeyfî ellezî yenbexî lehum, ew heqê mêhvaniya stoyê wa da ji we bistînin, bijin kanî ji we bistînin, welew ku bi darê zorê jî ji we bistînin. Çimku hûn mêhvanî û heqê hewe ye. A dînê îslamê hûr ye xwişk û birayên delal. Yanî bîjin ka xwarinê em birçî yanî ka xwarin kêm dinin welew kî ew ê dijî bi şiwa bistînin. Pêxemberê Xwedê hûlî emir kir. Xwişk û birayê delal bila vê de bisekine heta dersikiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.